ام د پیواژوی که گرینگ را در باست بن چارده گلانه هلبجارتن که اف هلبجارتن جبو مه کردان جی واتین گرینگ بار کریه جبر وی کو پارتی و سازین کردان دناف خدا اتفاقک چکرنه هلبت به دوستین خوراشی دخوازن رجایا هری بلند دنگا بگرن و بکوین مجلسی امیجی دوی پیواژوی هلبجارتنی دا هر روش باجاره کی جودا لهمبری وابن نبزه هلبجارتنی بکرن برنامه خویه یکمین دا ام لآمدینه آمده لقادا دریه چیه نوت 8 سالان جبری و 29 حزیرانا سال 1925 دا به بریارا دادگاه استقلال شیخ سعید و 47 حوالین خو لورهاتن دار وکرن هیجی جیه هاتنه وشارتن ندیاره گوریوان ندیارن هفته سالی جدو شیخ سعید ده برفانبارا سال 1995 دا کرد جار اول به ناو خو به ناو پارتیا HDP کتن هلبجارتنی از لوی گاوی آمده بوم دوی قادا آمده دا HDP میتینگ اکل دار خسته بو میتینگ که گرسایی بو نامزد سردکه بون او کوما ناوندا چاندا مزوپوتامیای سرودا هر نپیش دسترا او گرسایی که 100,000 هر نپیش دستران لوی قادی جوشوه كان حبي عقل الخانة بدسي وهراني أمرنا دنتهاناني لديجي مارستيني أمهي زابر قداني HDP دوی هلبجارتنا برفانبارا نوت پینجا دا میلیونک 170,000 دنگ گرفته بو هما قاسی دنگ HDP میلیونک 60,000 دنگ جی هات بون بطال کرن باور بکن او همو دنگ یه HDP بون جبر و دکو دولابان او جبر بنداوا در حقوقی یا سدیده HDP دروایی مجلس ما بو لآمده سدی 43,000 دنگ گرفته بو 152,000 دنگ بون اف به 152,000 دنگا کردا وکیل نشانده بون پارتیا DYP به تنه 17,000 دنگا وکیل شانده بون مجلسی لی دما که هم لیدنیرن دما روش باری که آرامی به کرد هزا خود نشان دادن ده هلبجارتنا 2014 دا کرد به ناو پارتیا BDP تولی هلبجارتنین هرمی بوون دوی هلبجارتنی دا سه ناو دا شاردارین باجار مزین 102 شارداری گرفته بون ساله که دوه دما هفته حاضرانا 2015 دا دچون هلبجارتنین گشتی و جاره بنده و سدیده هلوشانده بون سدی 13 زیده تر دنگ گرفته بون و 8 مبوس شانده بون مجلسی ایجا به چه آوایی به چه هزکه مزین ایدرو درسیمه دو دیان دا دو هکاری سسیان دا سسی آگری و شرنخیشی چاران دا چارا آمده به تنی وکیلک پارتیین پرگالی گرفته بود جه 11 وکیلان 10 وکیل HDP هلدا بود دوی هلبجارتنی دا 12 وکیلان یه درخه آمده جه 12 وکیلان HDP دخوازه که تک وکیلکیشی نده همویان جی درخه دورن امنها گوه بدن باجارین آمده هیویوان چنه و چه دبیشن
زي دنگی خوب دم خواه و هیوی مجی در ریا ایسانتیه ده داخوازیا ما اوه کی ایسانی ما شیار بن و جبونا آزادیا خواه جبونا هبونا خواه جبونا ولات خواه سربست و جیانک به هلبست هوبش جیان بکن تک اوقا خدا خوازیا ما اوه ام جاسارتی ام جکولتی ام artık ام bıkmış buna. Em nizanem insan ne insan ne tamamı değeri xwendadır. Jarê davxwaziya me ji îsanê me ev e gişiyar be. Dijmin pir xedar e. û wele ev yanî. Davxwaziya me ev e ji îsanê me gişiyar bin û di rêya îsanetiyê de mücadelê bikin. Bijartina peşiyame rastî ji bûna komara Türkiye û ji bûna gelê herêmê û gelê Kurd û tamamê gelan tamamê civaka Türkiye gelek girîng e. Komara Türkiye 100 sala xwe tamam kir. Ev 100 sala çûyî de piskirêkê ku nehatine çareserkirin heger kî divê hilbijartinê de ew kesê ku bêje ez dixwazim werim ser kar ew partiya ku dixwaze bêje dixwaze ku were ser kar û vê dewletê vê bibe hikûmet û vê dewletê bi rêva bibe divê ewilî wan pirsgirêkê ku 100 sala derbasbûyê nehatî çareserkirin wan pirsgirêka baş tehlîl bike baş ewha deyne ser masekî neştera xwe bêxe destê xwe û neştera xwe li wan pirsgirêka bide. Yani hegekî wan pirsgirêkê 100 sala çûyî ew partiya ku were bibe hikûmet û vê komera Türkiye bi rêve bibe û îdare bike sek ve îdara wê bike heger ku vana negre dest rastî jî ti qîmet hilbijartinê ez xwe nabînim. Hêla aporî rastî jî ev 3-4 salê derbasbûyî hêla aporî de komera Türkiye tevayî û hele herema me yani wisa hat arî aporî de pir ket astengiyê mezin. Nêzîkî 3 sala ev nexweşiya pandemiyê dest pê kir. Ew li ser gel û li ser civakê û li ser dikandara û esnafa temam bandoreka pir girîng, pir mezin li ser çêkir. Û ser wî de jî ev 2 salê dawîş ev bihabûna tuşta yani bihabûna xwarinê em bêjin dibe ya ew tiştê ku însan rojê mecbûr e jê tam bike. Rojê mecbûr e pê jîna jiyana xwe pê dewam bike bixwe. Yani her tuşt em dikarin bêjin hinek gelek tuşt fiyetê wan ne 10 qat 100 qat jî tuştê bûne em dibînin çavê xwe dibînin. Ev ya bandorekî mezin ser gelê Tirkiye û tebavî jî kiriye. û hele ev du mehê dawî de ev erdhêja ku li Tirkiye hat çêkirin. Birastî ev jî bandorek pir mezin ev birînekî kûr e. Yani mirov dema bifikire birastî jî çend sala vê alê aborîdiyê gelê Tirkiye wê asengekî mezin bikişîne. Yani dengê me helbete em gelê vî welatî ne û em divir de çawa yani dengê xwe ji xwe pirsa evê pirsê gelê Amedê neyê kirinê. Birastî jî dema yek gelê Amedê vê pirsê dike yani mirov dikeve şermê. Yani qey gumanek kesa heye yani em ê dengê xwe bidin helbete ew kesê ku basa 100 sala derbasbûyî kir. Ew kesê ku 100 sala derbasbûyî pirsgirêkê vê komarê nehatine çareserkirin destê xwe bavêje kî destê xwe bavêje wan pirsgirêka bixwaze çareser bike em ê dengê xwe bidine wê derê ji ber ku em viya baş dizanin em viya baş dizanin hatta di warê siyasetê de pirsgirêkê komara Tirkiye neyên çareserkirin ne pirsgirêkê eğitimê tên çareserkirin ne yê nexweşiyê salixê têne çareserkirin ne yê aborîdiyê têne çareserkirin ne yê ekolojiyê têne çareserkirin yani yê tiştekî nayê çareserkirin çünkü tamamê diya tamamê pirsgirêkê komara Tirkiye di hêla siyasetê de ye.
naskirina siyaseti de peşveçuna demokrasi ka kur, demokrasi ka veka çava mrobeje. Yani herkes xwatê de bibîne. Yani em dikarin viya bibêjin. Destpêkê da yani piştî 20 sala şunda lazım e rejim var ev guartin. Yani çava di gerdûnê da gerdûn xwe her daim nû dikeyse lazım e di nava civakê da jî nûjenîkî nû hebe. Ji ber vê yani baweriya me o heviye meci develi da hela nûjenîkî değişmekî be esasî var çêkirin em divê heviye da ne dengê me zaten diyar e dengê me xwe ye yani xwe kî ye îsanê xwe naz bike dengê me diyar e yani dengê me HDP ye. Vallahi halû milletê evkê milletê zor e. Par kiloa şeker 35 milyon ve euro 100 milyon e. Kiloa goştê mirîşka kes netixwar. Kiloa goştê mirîşka biya 6 milyon. Zengîna tam zengîn kiye, fekîra hiç tam fekîr kiriye. Valla vê seçimê da işî wî zor e. İşî wî zor e. Valla ez oya xwe didim xwe. هذه جنا برن وكم اشتراكوا وهذه جنا هي جنا هي ام دخوازنا بين جيكي دها خوش جيان كي دها خوش بكن هون دنگی خوب بدن کی ام دنگی خوب بدن جني جياني گشي ام دنگی خوب بدن جني جياني گشي بارتيا چپا كسك و ان شاء الله ام بسر كيفن ام بسر كيفن ام بسر كيفن هیوی ما پیشرو جم کس کوچه پی پارتی را هم دیسا امیر هر بجارتنش بنا büroya jina zaten em verdikin. Yani peşeroje de emzanın ki emi bser bikevin, em peşeroje de emzanın ki evijin azat bibe, emzanın ki evi her bijartine da evi gelek bir hoş bibe. Revşa cıva ki benda her bijartine ka em vara bejin. Yani bir coşu bu hoş bir تلیلیا خو به جوشا خو به هزا خو اوی ورن یعنی جنا اوی مهری خو اوی هر برجارتنه اوی کس کوچپ اوی گره بخه یعنی ام دیسا دبیجن جن جیان آزادیه اوی ام سر بکevin emi سر بکevin روشا جواکی نخویه نه آشکارایه. bu 21 سالکی جواک هاتیه تپساندن فاشیزم درخستن آستا هری جور. نه ایرو جبر روشا آبوری کسی که به وجه وی به خاینه ولات اعلان دکن تاوان بار دکن. نه هاتیه آستا کی به اخلاقی. جه پیشروج ام تو وقت به هیوی نبون ام باورن و تاکس فاشیزم تک بچه. یعنی به خوات خواه به سکنا خواه نمد هم تحمل بکن پیش روژا زارو که متاری بکن بس
نها تمنه من 20 سال عمره من 45 شوی 45 21 سالی دوید دستلات تاریا فاشیزم دا در باس بو لهم بروی ام تید کوشن حتی داویا دلو پخونه خوش ام تید بکوشن یعنی ام فاشیزم بشین جبلی ویا تشتکی ناف فکرن کی اگر کی به اموره وی تشته ام ویا وتکن نها به تمامی هیوین گلان د پارتیا کسکو شینو کستا حویه ام دو باوریه دانه ام به سرکبن جسادی یعنی ام پارلمانتری و بکوه سریا صدی بدوی باوریه دانه وی ولاتی مخالفه وی ولاتی همی بینن بن سیوان اکیدا توپ بکن همی ببن برسر جوی فاشیزم را بس یعنی بسک نخواست جت گلان را جگل ترک را جی اوه ناکن خدمت ناکن نها ایرو اف خزانیه دوی ولاتی دا تی او کرن تیف هاتیه فرس کرن اف خزانی سر سدم میوچیه به تحملیه وی جواکه به تحملیه چند وی گلیه لسر وی تشته رواد بینه وی خزانیه جوی گله وی ولاتی را دبینه بس ام دبیجن تنا مطلقی تنا مقتدیری تنا işte kes تبي شواز ديمقراطية بس هم دبيجن أم بشين وهراني أمرنا دنتهاناني هنديجي مارستيني أمهي زابر قداني اگر که کیجا دولت دنیا داد برابه اگر که حقی عدالت هبانا هر کس هر انسان بری یعنی هر انسان برای هبه براتیا انسانیت آیریه براتیا دین آیریه که به سرا دین خدا جد به یعنی دیندار مؤمن برای هبن اوی ری کسی را تو دولت کی نیشتیه براتیا دینداری نیشته دین مسئله‌سی یعنی وقت قاپاندنه مثلا دین نه تفس مثلا جیان حیاته مثلا حیاته جی که عدالت تنبه دولت کو عدالت تنبه ایش تنبونه را و سقنطیه و ظلم راجی هر دائما محکومه هل بجارتنا پازده گلانه جی انشاءالله کیجا باشتر کیجا بخیرتر ام بریویش تمنیا مج یزدان دلوان اوه راستی بما مناکو پیغمبر خدا جید به یا ربی تو راستی بما بدی دیتن بما بدی کرنه ام جوید بین کیجا راستی کیجا لسر حقیه اگر که دینداری حقیقت دینداری کیجا دایه برا او به لیکو ایشو مثلا دینداری الارته تونه مثلا جیانه حیات دنیایی جی کیجا عدالت حق نگیوی زیتر بال حقیبه خدا تعالی بده سیورابینه و امجی لپیوی حقیه امجی لوی حقیه دگرن ان شاء الله و هر قوم کیجی کراسید کیجا قومی دا هر قوم کیجی براسید کیجا جی خو خدا یوی راستی بگل مجی بده دیتن به تایبتی جی جواک اف جواک سروی عدیگاری جیان دکه ام بیجم به 100 ساله به 10 ساله کدک هیه برخدانک هیه اف جواک بفرفه گریدایه و جواک پیشکتیه و جواک زانه و چه بکه راجیش خواه بریار زلاله یعنی هر کس زانه امی رای خو بدن پارتیا چپا شین افیاش خواه زلاله او جبوجی ام ویژن ام ویژن سرو کمار جسدی ست قلب بریاره و ویجی بشینه یعنی او جی دور دا جبو سرو کماری آرجی جواک زانه او زیره که او زانه وی رای خو بدن که هیوی من اوه یعنی اوی من پر وی گلی و جواکی پر زور و زحمت کشاندیه و هر گاو دبنه باندور هم ویژن سیستم دایه لی بکدو برخودان اخوه ایرو هاتیه جی کی نوها پشتی هل بجارتنه تشتی از دبینم
وەک بتایبەتی gelê heremê gelê Kurd û bitayبەتî gelê Tirkiye gişt wê hinek nefes bêstendin lê ev jî têr nake em bêjin em sibe me sed wekîl derxist em çûn parlamentoyê jî em dîsa jî gerek kar û xebata xwe berdewam bike ev tiştê daxwazê me ew wê çaxê jî wê tam pêk nên yanê lazim e li wir jî daha bêtir em kar û xebata xwe li wir jî bimeşînin û li kolana jî bimeşînin bi kinayê ez karim viya bêjim û ez dibêm serkeftin ya gelê Kurd e bi taybetî jî ya gelê Tirkiye ê bindest ê mazlûm ya wê ya me be spas. Kake em heyan wa ek katil kirne ek hevalê me de bi dest bi çavadane ek zindanalar ek hevalê me ek sirgûn bûne ke wana ji bîr nekin em wana bînin bîra xwe em ê gelkî tişkî baş çêkin lê kiva welatê me li Kurdistanê kivana nêm bîra xwe wele karê me pir zor e ez wer îna dikim kî ez wer bawerim kî ew ê çike gelê me heye ew ê roja çardê gulanê da ew ê vana bixînin ew ê here em ê ka bi Tirkî diwê ya Abbas yolcî ew ê here em biya bawerin ji xwe di bir sedî ra jî em ew nake em edim ser sedî re ew keme derkevin em gerê li were jî xurt bin kinwa ew bûse em bin ya Kılıçdaroğlu ya Erdoğan wana kîja bû jî ji me ji wê şûnda ameyî ji wê şûnda gerê em zêde bişixulin ka demokrasî ne ji gelê me tên ra ji gelê Tirkiyeyê ra ji gelê gela gişa ra gerê em ji bona wa jî bişixulin ser wê wele zor e lê neke mumkin nene neke mumkin nene ez wer bawer dikim ki çardê me de êvarê ve ta pazê me ser sivê em ê davet bikin em ê qeydê bikin em ê du eydê jî per bikin ez wer ew dikim gelek spas roj baş serkeftin ji me re serkeftin ji gelê me re o esnafa ot bînî xwe yanî hatiye duruma ku dikan werin qepatkirine bi rastî kar nemaye ji ber vê bihabûnê em karî bêjinşter yanî ji bo pêşerojê ji bo ku seçma pêşa me bê jî ji ber fikra xelqê Amedê ku partiya HDP ser çi qarar bide wê havê em ê oyê xwe bidin îro xuyayê ku em ê bidine CHP Cumhurbaşkanı seçimi şu an milletvekili jî haliyle bidin HDP ti bi rastî bê jî ayekî jî ev e keskî ji tirsa îro nikare fikrê û bîne ziman jî îro mêrik divê ku ez derêm xeber dim şu sibê ez girtîme zanî ew tir jî ser me rabe bes e yanî em karin ya jî bêjin ji wer لباك هادي وبعراتية حمر ظلم وظهورية عم عظامي رضاحية
çarde gulan em bejin yani ve kaderek ki nu be ava kirin em bejin Ahmet em ser Ahmet ve bejin yani kader jina ve nu de be ava ciyane ki nu eve be ava kirin hani jiber wi havi gerem herkes de sixutexim bin kevir em ve deselatlar serserime faşizm serserime em gere bindixin بخباتي خو برخستنا خو ام گره هر تم کولana da dernek evin peşid emjin çünkü gelek zor zahmeti emjin dikşinin emjin hero ten kuştun emjin hero Ali devleti ve ten katil kirin emjin Ali devleti ve ten girtin ten işkence kirin mafejini nay berçavan mafejini duhun jiberwi havi gere peşi emjin kolanam bin em ve faşizmi binxin Emi dengi خوش بدن partiya çepa kesk emi ray خوش بدن ve partiye veli jiber kan emjin em karu xabatı xu gerem bikin çünkü iradem ve kayyuma hat der xıstin dibece yani ne hundikarın hel becerin ne hundikarın behel bijartin yani ev mafime ciddi xwendin jiber ku kayyum herin jiber ku ev zulm her ev zulm her ev faşizm her emiray xubidin keska partiya keska çepa çep partiya keska çep veli تهاناني جديجي مارستيني ام هزابر خداني یا کو ایرو me Ahmed'i dit û bihîst Ahmed'i bi biryarin dil hene çardê gulanê da hilbijartina çardê gulanê da encama hilbijartina heftê Hazîrana 2015 bikirin. Dil hene vê carê 12 wekilan jî bişînin meclisê. Rêya wan vekirî be.